Bîner û guhdarên hêja dembaş. Îro mijara ku ser biaxivim taybet e. Ser êla erebî ya, ser eşîra erebî ya. Ji xwe ez weka mamostekî dîrokê, weke lêkolînerekî ez hez dîroka kurdî dikim û ji wê dîrokê ya êl û eşîrên kurdî jî. Ji ber ez di wê baweriyê de ma, dema ku em wê dîroka eşîra zelal dikin, pê re dîroka kurdî jî zelal dibe û rayê netewa kurdî jî têne şikerekirin. Niha me got em ê li ser eşîra birayên me ên erebiya em ê biaxivin. Têne naskirin ku devera ku ew lê ye herî navdar devera Kerboranê ye. Kerboran ku der a? Kerboran li bakurê Kurdistanê ye. Sînewrê wê rojhilatê wê bi xwe herêma Sêrtê ye, bajarê Sêrtê ye û aliyê rojhilatê wê û başûrê wê Cezîra Botan e, herêma Cezîra Botan e û aliyê bakurê wê ne herêma û bajarê Kercozê û Heskîfê û banîtir Êlihê ye yanî Batmanê ye. Kerboran xwe di berdê xwarê tê heta nêzîkî herêma Hezexê. Kerboran parçek ji torê ye. Parçeyek ji torê ye. Tor jî gelek êl û eşîrê kurdî tê de hene û tor jî gelek mezin e jî. Sînorê jî dikine heta Êlihê, Heskîfê, Kercû digihê heta Midyadê û heta Mêrdînê û digihê nêzîkî bakurê Qamişlo û Amûdê. Kerboran parçeyek ji wana ye. Hêjano dema ku em dibêjin eşîra erebî ya, Navê Erebo bavkê wa yê herî navdar ku pê hatî navkirin tê bîra min ho. Erebo xwe gotinek kurdî ye, ne ji ti zimane ye. Erebo e. Çima carna navê Erebo li kurda tê kirin û niha em zanin ku di nav malbatê me yê kurdî de ser ser asta xaknîgariya Kurdistanê tev gelek malbat û xêzan Erebo hene. Erebo bi xwe gotina erebo di zimanê kurdî û kevnetora kurdî de kesê ku ne di bajara de jiyan dike yanî kesê kesekî ku li gunda bê, kesekî ku li çola bê dibêjinê erebo. Ji ber em zanin jêdereka me ya serek heye. Pirtûka Diakonîf, Diakonov ê Rûsî wextê ku ser dewleta mîdî diaxivê dibêje mîdiyê ku ne li bajara yanî bi taybet diyar bikim li herêma Kerkûkê. Li herêma Kerkûkê mîdiya digot ewa ereb û ew xwe jî kurd in û mîdî ne lê navê wa li cem çanda kurdî di zimanê kurdî de erebo ye û heta navê Kerkûkê jî ji bo ku em zanibin xort bê gotina erebo navê Arabka ya yan Arab Arabxa ya. Û dema me Arab ka yan Arab ka ne yanî neteweka diye, ne yanî birayê me yê Ereb in. Na. Vêca navê birayê me yê Ereb jî li wa bû Ereb û ji ber ew jî hûn zanin ku di peyabaniyê di Sahrayê de bûn. Yanî herêma Mezopotamya Se'ê û li Rojhilata Navîn kesê ku ne di bajara de digot newa Ereb û xuya ye vêca ev bavkê me Erebo jî wextê ku çû herêma Kerboranê û beriya wê na herêma Basiqlakê vir xuyaya ku biyanî bû ev paşnavê Erebo lê kirin. Ev xwe navê wî na ne Erebo navê bijin. Navê wî na Mihemed e. Niha em ê diyar kin ku çawa ew herêm bû Erebo yanî bû Erebiyan yan Erebiyan û Erebo ji ku dê hatiye. Ji xwe dîrokin carna dibêjin jêder nehene wextê ku me lêkolîn dikê rayê vê eşîra erebiya gelek dûr in weke çi eşîrê me yê kurdî ye heyî rayê wê dûr in bi netewa kurdî ve girêdayî yanî netewa kurdî çêbû tê de eşîrtî çêbû. Wextê niha ez dema behsa eşîrê dikim ji xwe ne ji ber xatirê cida perestiyê ez behsa eşîrê eşîrtiyê dikim na ez dimeynim eşîrtî wextê ku bi rastiya wê Were bikaranîn lingekî xwert e, stûneka xwert e di avakirina netewa kurdî de. Xwezî bê cidawerî eşirtî were meşandin. Dibê di Rojhilatê Kurdistanê herêma Serdeştê yan Zerdeştê. û herêma Şinhwa de bavkê me yê beriya Ereb û li wê herêmê bûn, koçber bûne hatine Şingalê, herêma Mûsil û herêma Mûsil jî koçber bûna ji nakokiya ji sedema berê xwe daye bakur. Erebo destpêka ku çûyî bakurê Kurdistanê çûye cem mîrekê Cezîra Bohta çi salê ya ji sala 1300 ê heta 1400 ya. Mîrekê Cezîra Bohta em zanin ku camêra Ezîzana Bextîna ji wê demê ve xuya dike xortekî çalak bû. Mîrekê Cezîra Bohta jî qedrê wî girt. Kete nav mala wî nade, kar û xebat dikir. Çawa ji Cezîra Bota çû herêma Kerboranê yan herêma Basiqlê Kêvin, dibê carekê talan ji başûr yan ji aliyê me yê rojava bi ser Mîrekê Cezîra Bota de çûn. Ew ew êrîş malê wî, malê Mîrek Talan kirin pezê wî û malê wî ne. Dibê Erebo hespa mîrek derxist ji govê û bi tena xwe da pey wana û ji mîrek wê qey talanî wî neçûn, mezên ku va talanî wî ne wê vegerahana. Kê vegerand kê nevegerandiya Erebo nabêjê, nabêjin vegerandiya. Mîrek mezên ku va hespa wî gelek xuh daya Çi bela xwe dana wê ya yanî bazî ya, şikere dibê bê erebo talan vegeran na, kêfa mîre gelekî jî re tê. Dibêjin dibê mîre got em ê gozê keça xwe dime te bezevayê min. Erebo hingî wilo şanaz bû, serbilindayî bû, hez kesayeta xwe dikir, nedixwest bikeve ber mineta de, got wextê ez bime zevayî nexwe wê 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 weke minetekê li min kê. Û got, Ev qenciya ha min kiriye, min ji kesayeta xwe, ji baweriyê xwe kiriye. Min ne ji ber xatirê got keça xwe bidê min. Bê mîrek lê wir hinekî pêstorî lê kir got keça xwe bidê. Ew ê qîma xwe neanî, ji cem mîrekê bota rê girt, çû herêma Basiqlê Kêvil. Li wê dê jî kete nav pismamê xwe ê Basiqlê Kêvil de. Cihê wî jî hate naskirin, kesekî mêrxas bû. Wextê ku di mal wê derê de divê jêhatbûna wî, nêzîkbûna wî ne ji mezinê Basiql re heneka çavreşî dayê de xwestin nîqekê bikine sikurayî ne de ji bo mîre ji bo mezinê Basiqla berdiyê de gotin çi ku heşa têkilî niqaba wî û keça te re hene. Mezinê Basiqla du kurê xwe rê kirin. Meselet nas kirin ku ne kesekî paqij e, kesekî ne bi vî rengî heye, heş xwe kiriye, bi namûs e. Lewra vê ca xelata wî na keça xwe dayê de, navê keça wî Kulîlkê bû. Dema keça xwe dayê de Erebo jî xwest bi serê xwe jiyan bike, dibê berê xwe da herêma Kerboran û li herêma Kerboranê li wê derê gund ji xwe re ava kir û heft kur û keçeka wî ji kulîlkê çêbûn. Wextê heft kur û keçeka wî çêbûn kulîlkê, her kurekî xwe berî wî da deverekî û gundek ava kir. Ji wana kurî Mirad Zengan ava kir û Ebdurehman Îzar ava kir. Xelîl Xelîle ava kir. Qasim Bamir ava kir. Şerîf Şemsê, Cafer Gêrê, Mico Çêlik, Çêlik ava kir. Îdî ew her heft bajar bûne sih û sê bajar. Bê mezinekî êla eşîra Xurisya hebû yê erebanê stemkar bû. Stemkar bû keçê milet û malbata tanîn demekê wara dima û diberdan heta dora Ke wê keça bi tenê ya Erebo ya Mihemed hat, dibê bû mutala jê çi wê keça xwe diyê û namûsa wê jî bişkêne weke wa keçê ku beriya beriya keçika wî na min co û zarokî lê kum çi bela te ya bû çîroka xwe ji wa re got min co û zarokî gotin ku ya bo mutala neke em ê çareseriyê bikin. Tê çikê Got min co xwe kira weka xweha xwe û cilê xwe kirin yanî min co xwe kire bûk. Wextê got min co xwe kire bûk êvarî ser ciha yê mîrê erebanê xwtê derbas bê min co xencerê li ber xwe derdixê û mîr dikujê û tê mizgîniyê didê wa êl û eşîra û birayê xwe û bavê xwe ana wele min evê sitemkar kuşt lewra vê dibê. Eşîrê herêmê yan miletê herêmê mi coş xwe re tê serkêş ji herêmê re û îda herêm ser navê ereb û dibê herêma erebî ye. Em zanin ku raya erebîya vedikişin bi sedê sala piştî mesela erebo malbateke navdar heye mala Eliyê Remo mala û kurê Ebdulkerîmê Eliyê Remo û Mihemed Selîmê Eliyê Remo ew ê wilo û gelekî navdar jî bûna nêzîkî 1800î belkî beriya wê jî bê 1750 jî bê Mîrê Cezîra Bota xwestiye Konfederasyoneka Kurdî ava bike, Yekîtîka Kurdî çêke ji ber xatirê êrîşên Osmaniya bi ser Kurda de hebûn, xwe gihanda Eliyê Remo û sih êl bi alîkariya wî kirine yek û navê we bû Hevêrka. Eliyê Remo bû serokê Hevêrka, Elkirîmê Eliyê Remo bû serokê bû serokê Hevêrka. Lê piştî ji ber xatirê ku Ebdulkerîmê Eliyê Remo bi di rûyê Osmaniya de dirawesta, Osmaniya derb lê xistin. Gelek çîrok hene. Yek ji wana dibê wextê ku efserê Osmanî di ber çêlika re çû, Şiwa Elî Kirmê Elî Remo erebî bû, çêlikî bû, bû serokê Hevêrka. Dibe wextê ku çû û xerica gund û eşîra hemû pê re bû, bi sitemkarî ji milet dista wa Osmaniya bê kete pêşiyê de û ew xerc ji wasta û li milet leva kir dîsa. Piştî ev ser diçê ferman, fermana Osmaniya tê serê Evdilkerîmê Remo û gelek malbata wî ne jî sorgon dibin, nefî dibin têne Şingalê û gelek ji wana li Şingalê dimênin. Piştî Evdilkerîmê Remo gelek eşîrê me yê Tirkê çi xiristiyan bin, çi êzdî bin û çi kurdê me yê sinnî bin dibine serokê Hevêrka. Ji wana ê yekemîn mala Hesên. Serhan, Mala Serhên dibine serokê Hevêrka û wekî dî vêca tê Mala Ezêm jî tê tê birayê me Henwê Şemûnê Henê Heydo mala wana jî û û gelek malbatê Mala Gêlo jî ji Mala Gêlo jî dibine serokê Hevêrka. Eşîra Hevêrka dimîne heta ku tê Mala Haco û piştre tê Elî Kêbatê. Ev babetekî me yê dîtirkê ye. Kengî mala Evdilkerîmê Remo firman tê serê wa bêhtir dema ku Cezîra Bota mîrekê ê dişkihin piştî Yezdan Şêr 1853 firmana firman tê serê wana jî û eşîr îde tê şihê bi derbê giran ê Osmaniyan. Erebiya gelek gund ava kirina me got sih û sê ew destpêkayê nabû. Piştre bûne bi seda jî li Rojhilatê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, ji xwe li Bakur bêhtir yê herî meztir li Bakur in û li Rojhilatê Kurdistanê. Em karin bêjin li gundê Bakurê Kurdistanê Dêwan, Dêwan heya heta nanzikî 400 Maliya û Xelîla û Germav, Sosewa, Zivinga, Amara, Herdox, Dêrhavê, Kanîmîrê, Gundik, Guhreş, Cefan, Gêrê, Başût, Herdox, Liyan, Kerboran, Derêca, Bîrkevanê, Çêlik weke me gotî, Germero, Aleqemiş, Gera Cafer, Miştê, gelek gundê dî Tirkiyê jî hene. Em nika hemû bi hijmir bir. Em zanin ha li Rojavayê Kurdistanê jî heta bi serê kaniyê gundê belkî me eşîra Erebiya hê hene û ew eşîra Erebiya jî dibe qatê gelek eşîra mîna Xelîla, mîna Çeylika, mîna Liyana, mîna Botika, mîna Qulung û Şimxalkiya gelek eşîr, gelek beş şax ji vê eşîra erebiya hene. Xala xana balkêşê ku em bêjin eşîra erebiya nirxê jinê jî girtiye. Ji nav wana Siltana Serhên hevjîna Ebdulkerîmê Elî Remo gelek cihê wê hebû û Ebdulkerîmê Elî Remo şêwra wê li Hindistan. Wekî Tirkê eşîra erebiya li Çêlika çend salekî bo bi serokatiya Lala Axa ya jin û ya. Dêwan jî û gundê Dêwan Pêrûzê ew jî jin bû û bû seroka eşîrê. Niha mixabin ew gundê me ji xwe çêlika ser ava mezin e û çêlika mixabin li ber li ber seda bendava Elsuwa ya ku ber tehlûkê weke bêjî ber çûnê ye lewra bêje gundê çêlika niha vale dibê ji bo nekevê bin avê de. Xal Nadî jî ji eşîra erebiya ya balkêş li Xuşîniyê niha qesra Elî Baz heye û ji xwe em dizanin ku herêma Xuşîniyê bavkê me yê Quling û Şimxalkî ne li dêrna Qulinga bûn, li Xuşîniyê bûn, Elî Bedranê ne û ji xwe em dizanin ku li Kulîmkê bişopênê gihane heta Til Elo jî, heta bi beyraqa xwe li ser girê Til Elo Hildabûn û ji xwe eşîrê me niha ji beşê vê eşîrê şaxê vê eşîra erebî ya ji Dêrikê hene niha berçav di gunda de li bajara de ji Rîhaniyê dest pê heta Serêkaniyê ve derdikevin û ka li Dernadî jî hene li Dêra Zorê jî hene. Hecî eşîr in, eşîrê me yê kurdî ne, çawa netewa kurd belav bû li xaka Kurdistanê eşîr jî wilo belav bûne. Ji xwe ew netewa kurd Hêzeka wê xwert dibe ji aliyê netewî ve di hebûna va eşîrê me yê kurdî de. Yeka dî jî Mihemed Selîm Axa Hesenê Eliyê Xencer ew jî stranekê ser dibêjê dema ku Qaîmqamê Sêrtê û ji xwe em em bêjin çîroknameyan dibê heta erebiya beriya ku ereb û herê Kerboran dibê bavikê wî Ce'fer li herêma Sêrtê bû ew jî gundek li wir ava kiribû ev jî xaleka lê çiqa rastiya va jê dera heye carna lêkolîna berfirehtir jê divê me got Hesen Eliyê Xencer stranekê tavêje ser Mihemed Selîmê Eliyê Remo ê Axa û çawa dema ku Osmaniya firmana wî ji Amedê anîn û Sêrtê anîn û çawa destî kirine qeyda de û birin avêtin zindanê de û wekî Tirkê jî em zanin Meyrem Xan jî dengbêja me ya hêja ew jî li Çeylikê çend salek derbas kiriya wextê ku ji xwe Meyrem Xan jî wek agahîkê li ser hevjîna Mîr Mihemed bû yê Cezîra Bota ji ber xatirê strana gor ez dibihîzim weke lêkolîvanekî çima dengbêja berdabû û strana Mihemedo Ronî belkî we bihîstibê dibê ji Çêlik da bête ser. Meyrem Xan jî li Çêlik bû. Hêjano ma ev agahî ser eşîra erebiya gotin weka ez weka lêkolînvanekî dîrokî wextê ku niha min got ez dibînim ku lêkolîna di bin di bin siha derxistina raya eşîra de dikeve xizmeta Xwertkirina hestê netewiya Kurd e wextê eşîrtî bi rast û bi qincî welê pêk anî. Lewra vê ca weke dîroknasekî ez gelek eşîra jî min lêkolîn kiriya û yek ji wan a eşîra erebeya jî em spasiya we û guhdariya we dikin.